Ne bes dibe ku serkerde nû vegerin welat û ser axên Kurdistanê, em banga her xelkî Kurd çi li derva, çi li Kurdistanê, çi li Tirkî, çi li deverê din, em banga her kesî dikin ku vegerin ser axa Kurdistanê jiyan bikin. Li ino ji ber ku her Ku merî li kê derê bê, bajar çiqasî xweş bê li kê derê bê, wê merî bimînê xerîb û merî bimînê penaber. Hîro vê axê xelk vê gerek e. Em darin pêş merhelenên nuh. Sûriyak nuh ava dibê. Siba her kesekî dengî wan gereng e li vê derê li ser axa xwe hebê û jiyan bibê. Lê hema bîtir di sêri de ku kesên ku serkirde ne, Dibê ewana bidin pîşî xelkê xwe û di nêv miletî xwe de bin heta ku rast nav li xwe dikin serkerde, merî serkerdê welatê xwe û ê miletî xwe ye ne merî wê li derve bimîne ew serkerde. Lê hema sebenên cuda cuda hene em her kesî zerfê wan ji wan re dêlînin. Lê hema wek daxwaz wek gerek girîng pêwîst e ku merî li ser axa xwe bimîne.